Li bajarê Amedê, amedekarên zivistanê dest pê kir. Her tax û baxçe bûye weka festîvala îsotan. Jin ji bo zivistanê balcanê reş û îsot hişk dikin. Ev yek jî dîmenên rengîn derdixîne holê. Jin di rojê de hundirê 300 kilo îsot û balcanan derdixînin û li ber tavê didin hişkirin. Kışlık için kurutma hazırlıyoruz. Em heziriya zivistanê dikin. Lewra zivistanê zerzevat buhaye. Zebzeyan hişk dikin. Ev kar li gel me bûye weka kevneşopiyek. Her sal di vê mehê de em dest bi hişkirina balcan, îsot û domateyan dikin. Pêşeş jin em tên bahevdû û bi sohbetan vî karê xwe xilas dikin. Heman demî de di vê navendê de em xwe fêrî çêkirina xwarnan jî dikin. Her gün yaklaşık mesela Di navenda gastronomiyê de jin bi têlîsan ji bo xwarina dolmeyê balcanan vedikin. Bi şûjinê tayê ji navenda îsot û balcanan derbas dikin û dûvre jî li ser bendan radixin. Zebzeyan di nava sê-çar rojan de li ber tavê hişk dikin. Em ji xwe sabah işte matinin li vir sê çar hep pîrekin em ji xwe dişoxilin işte pîra îsotê xwe derdikin balcanê xwe derdikin sabah zivistanê. İşte zivistanê îşê me pîrekayî ji xwe em ji xwe re dikin ji bo xwarinê îşê me jî ji xwe em malê de ji rûnî kir em aynî îşê bikin em werin viraj aynî îşê dikin yanî ew wî xweş nefesa wî zehmeta wî zehmeta wî hey zivistana wî jî xweş me re wexta dixwe. Jinên jêhatî digel îsot û balcanê reş, domate, bamya, fasulye şîn û zebzeyên din jî hişk dikin. Di xwarin û sosan de wan zebzeyan bikartînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.